Çiqas hevaltî nîvî man di hundirê min de. Çiqas tenêtî bi hêdî mezin bûn. Çiqas evîn hatin û çûn heger tu bizanî. Tenê tu kêm nebûyî daye. Tu di zaroktiya min de nemabûyî. Tu di hundirê min de mayî. Ciyê herî kûr ê ku ji min re ma. Tu dilsoziya min a herî mezin î daye. Mirov her ku mezin dibe, zêde nabe. Di nav girseyê de jî, di hundirê wî de her tim çiyek vala dimîne. Ez jî wisa mam. Di nav gotinan de bêdeng bûm, di nav rûyan de winda bûm lê rêya ku diçe cem te qet jêbirî nebû. Tu xemgîniya temenê min a bê rawestanî. Tu ronahiya rojên min ên westiyayî yê naguheriyî. Di vê dinyayê ya tijî êş û derd û valabûnê de, tu rastiya min a nehejandî, hebûna min î daye. Di vê jiyanê de ku evîn jî tê pîvan, ez her tim kêm mam. Ji roja ku min dengê te winda kir, hundirê min bû êvareke bê dawî daye. Ji bo ku bîhna te ji bîr nekim, min xwe da şevan, bê ku navê te bêjim, ji hundirê xwe vegeriyam cem te. Li cihê herî bêdengê xewnên min, tenê tu yî ku li deriyê min dixî. Dayê, heger ji destê min bûya, ez ê derdiketim ser bilindiyên herî bilind û bi dengê xwe gazî dikir. Wan kesên ku di lez û beza jiyanê de winda dibin, wan kesên ku hembêzkirinê dihêlin sibê. Ez ê bibêjim, dereng nebin, rojekê tişta ku hûn herî zêde lê bigirin tenê dengek tê be. Germahiyek, bîhnek, wê aramiya kevn ku destek li ser milê we datîne. Û yek jî dîsa venagerê, Dayê, tu çûyî. Ez mezin bûm, lê kêm mam.